Niha hûn li vê derê her derê girtî dibînin. Em niha di sûka bajarê Qamişlo de ne. Temaşevanên hêja ev ne rojekê ji ber ku betlaneyê her kesî kar rawestandiye û dikanên xwe girtine. Ev ji bo rêzgirtina Şehîd Ziyad Heleb fermandarê mezin yê taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ku berxwedanekê mezin û hevalên xwe li wê derê kir pêşengtî ji wê berxwedanê re kir. Ji ber ku îro di saet danzdan de li bajarê Kobanê li goristana Şehîd Dijla wê were oxirkirin, ji bo vê jî hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê şîn ragihandine. Her deverê dikan hatine girtin û xelkê karên xwe rawestandine. Ji bo wê jî îro li bajarê Qamişlo jî li çar bajarên Kantona Cizîrê, Qamişlo, Til Temir, Girkêlegê û Dêrikê wê meşên girseyî di heman saeta merasîmê de werin lidarxistin da ku ew jî bi van meşan bi vî rihî tevlî merasîma Şehîd Ziyad Heleb bibin. Li bajarê Qamişlo jî wê Amûdê, Qamişlo, Tirbespiyê her wiha Til Hemîs beşdarî van meşan bibin. Meşa ku li vê derê jî were destpêkirin wê di saet yanzdeh û nîvan de kombûn li qada Osman Sebrî be. Di saet danzdan de jî di dema merasîmê de jî wê her kes dest bi meşa xwe bike.